Ew zamanê Rûsyayê baskın ser Tirkiyeyê kiri. Wî çaxê heta Bilîsê Kevrê Reş hatin. Bawerim tarîh 1915 da bî. 1915 şaşbîna min tune be. Wî çaxê ku nawa Rûsyayê de piskirik derket, paş ve kişiyan. Dema ku paş ve kişiyan gelek esîr insan birin, gelek kes birin. Wan kesan yek bapiyê min yek jî birê bapiyê min yê mezin bî. Girtin birin Rûsyayê. Em bêjin 8 sala wê derê êxsîr ma. Dema ku êxsîr bînê de em bêjin Genelkurmayê wê derê bapiyê min gelek keyfa wî jê hat. Kire özel kuafûrê xwe, özel berberê xwe. Wî çaxê îşte bî malbata wan, bî aile dostê wan, bî malbata wan. Wî çaxê êdî çon hatin, ewa wan zêde diyaloga wan çêdibe. Pirsekî bapiyê min dike, me behsa berêkî ya. Pirsekê jê tiye dibêjî aliyê em bêjin Tirka da aliyê Doğuyê, aliyê wê derê îşte kes hene hinek insan in, navê wan dibêjinê insan. Ema şaxê wan hene, têhlê wan hene, qoyrixê wan hene, ew çi insan in, te ew insan dîtine, kê ne? Bapiyê min wê çaxê dibêje ew yek wan ez im. Mêrik şaş dimîne, Genelkurmayê Rûsyayê bûye, şaş dimîne, ji çan ya û tiştek wesa dibe. Yanî ez bera xwe deme te tu min texsîrê min î, ema tu min temîztir î, tu min baştir î, min camêrtir î, min evtir î. Ku niha bikewe micadela sîlahê belkî tu min çêtir jî sîlahê jî min çêtir ew bike. Sîlah jor bi. Dibêjî pekî çima wesa we gotine? Dibêjî walla belku ku dewleta me tune be dewletê dinê jî hanê bi navê me xirab derxîne diye wî şeklî gotine. Pirsekî bapiyê min dike dibêjî hezkirin nav we de heye? Dibêjîn walla em hinekî hew hez nakin. Pekî dibêjî xandin nav we de heye? Dibêjî walla xandina me jî kêm e nava kurda de hanê belku ku dewleta wê tune ye xandina wê jî kêm e. Dibêjî ew xandin nehezkirin heta çaleser nebe wî nayêne ciyekî. Dema ew çaleser bibe ûnî bêne ciyekî, ûnî bêne ciyek herek baş. Yanî ûnî bêne mertebek gelek baş. Ez bawer im êdî mertebe jî ew e wê çaxî ye 2022 de 23 ye. Ez bawer im tê tiştek baş, xweş, geş çêbibe. Wî çaxî paşê dema ku Cumhuriyet çêdibe, Atatürk diçe exsîra tîne ser gemiya Heymey Maro belkî we bihîstbe. Gemiya Heymey Maro tînte wê derê, ser vê derê exsîra dihilde, gerî dihildetin dîsa. Tabî pêşberê wê zêra didet, her exsîrê zêr dide, ane goyî wê tîne. Wî çaxî bapiyê me ew jî hatine tekrar hatine welatê xwe, dîsa çûne ser gundê xwe, ser gundê xwe jiyana xwe dewam kirine.